Belê, Doktor Azad Elî, rêveberê Navenda Rûdawê ya Lêkolînan li stûdyo mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Xêrdar bî. Rêkeftinek hate îmzekirin di navbera aliyên hikûmeta Sûrî, YPG û Asayîşê de lê tenê Asayîşê daxuyanî di derbarê wê rêkeftinê de. Sebeb çi bû ku hikûmeta Sûrî bi tu awahî behsa vê rêkeftinê nekir? Ji ber hikûmeta Sûrî helwesta wê li hemberî Kurd, li hemberî rêxistinên xweseriya demokrat û hemî aliyên wê helwesta wê zelal e, tu îtîrafê bi wan nake û ji ber tu buhayê siyasî nedê vê rêkeftinê li ser nerawesta. Hişt di nav çarçewa aliyê asayîşê de, aliyê ewlekariyê ve û lê nêrî weke şerekî piçûkî cihêkî. Doktor, sebeb çi ye ku ev şer derket û piştî sê rojan dawî li vî şerî hat, rêkeftinek hate îmzekirin û heta niha bi dehan pirs di serê xelkê de hene, xelk nizane çi bû çi nebû. Yanî di warê siyasî de çawa tu dikarî şîrove bikî, çawa dikarî lê binêrî? Baweriya me ev şer berdewamiya şerê siyasî ye. Şerê siyasî ku ê rejîm li hembera vê deselata kurdî çi kêm çi zêde, çi xirab çi baş, madem deselatek kurdî ye li ser zemînê ye rejîm li dijî wî dirawestê. Ev şerekî siyasî ye bi rengekî giştî û ne şerekî sutfe bû û ne fitne jî bû. Ev şerekî her roj belkî derkevê. Û li gelek deverên dî. Ez karim bêjim şereke li ser dabeşkirina deselatê li Sûriye. Îro rijêm hikûmeta Dîmeşqê dixwaze roj bi roj vegerê rewşa xwe ya berê. Vegerê deselata ji dest çûyî dîse radestî xwe bike. Bixwaze dikare vegere doktor. Eger hikûmeta Sûriyê bixwaze ew dimîne yanî quweta xwe ya berê li li herêmên Kurdî vegerîne. Li ser ne tenê li ser balansê eskerî dimîne, li ser balansê siyasî jî dimêne. Baweriya min de hêzên Kurdî û deselata Kurdan piştî ragihandina federaliyê ew siyasî ji aliyê siyasî ve dûrî rejêmî ketiye herwiha dûrî opozisyoniyê jî. Ji ber vê yekê jî ketiye tengasîk siyasî de. Divê vegerê atmosfîra xwe yê Kurdî, divê ew li rewşeke siyasiya nuh bigerê. Baş e, ev şerê ku li Qamişloyê çêbû sê rojan dirêj kir. Îhtîmala wê yekê heye ku bandorê li ser lewheya tevgera siyasî ya kurdî li Rojavayê Kurdistanê çêbike? Heger nekê, heger nekê baweriya min de kurd siyasetê nakin. Heger kurd name negihabê wa. Baş e, kurd dikarin siyaseteke çawa bikin? Yanî kurd dikarin em bibêjin qezenc yan jî dikarin tecrûbeyeke çawa ji vî şerê Qamişlo bistînin? Tecrûbe di giraniya xwe de siyasî ye. Em ji giştî ezmûna Sûrî va pênc sal e yek dersî diwergirin û digihine yek sûdê. Çi qas qurbanî zêde bin ne ne mana wê destkeft wê zêde bin. Ango hevalên me yê PYD û Xweseriya Demokrat tim dibêjin me gelek şehîd dane û me berxwedan kiriye rast e. Bes ev têrê nake qezenca bi dest bînin. Divê giraniya siyasî hebe, divê rehend û bu'dê siyasî û diplomasî hebe, divê fişareke mezin li ser yekem hêz ya hikûmeta Dîmeşqê bibe, ev fişar û dexta siyasî nabe bê yekîtîk siyasî kurdî berfereh, pirreng. Ev aha yekem şert e. Şertê duê alîkariya ji derve ye. Dawiyê dimîne mesela eskerî. Sûriye isbat kir eskerî tiştek tişkî bi dest nayîne. Divê eskerî û siyasî û diplomasî her sê bibine yek. Baş e, baş e doktor ev ev rêkeftina ku li gel hikûmeta Sûrî hate kirin ji aliyê asayîşê û YPG û rêveberiya xweser ve. Yanî ev ev rêveberî amade ye ku rêkeftinên wiha li gel tevgera tevgerên yanî partiyên Kurdî yên din bi taybetî ENKS'ê çê bike? Kiyê çê bike wa? Rêveberiya xweser, tevdem, PYD, asayîş, tu ceng tu ceng tu ceng nîne di navbena rêveberiya xweser ceng bi mana eskerî û şer û hêzên diyê kurdî de. Di warê siyasî de ez dibêjim bêguman. Warê siyasî nema dimeşê yanî divê ev hevalê me bigihine bawerîkî nema rewşa siyasiya par û pêrar dimeşê nema bi tenê ev sistem dikarê pêş ve here gihayê dîwarekî. Gihaya dîwarê xwekujiyê, gihaya întîharê, tecrûba siyasî dê întîhar bibe heger nûjenîk, sêwanek siyasî nebe, çarek siyasî nû nebe jê re. Gelek spas Doktor Azad Elî, Rêveberê Navenda Rûdawê ya Lêkolînan Mîvanê me bû. Zor spas Doktor.